Endamê Komîteya Rêvebera PKK Duran Kalkan bu mêvanê bernameya Teybat a televizyona medya haberê destpêkê derheqê pergala têcîtê û têkoşîna li dijî wê nirxandineke berfireh kir. Li dijî siyaseta qirkên rêbera Polê İmraliyê 26 salan li berxwe dide. Hêzên komploger dewleta tik a qirker di plana xwe ya pergala İmraliyê de bi ser neketin. Rêbera Wisa mezin li berxwe dide û hisabê bi hêzên komploger re dibîne. Destpêkê lazim e ev berxwedan rast bê fêmkirin û bê katê çiwateyê divê em pêngava azadiyê ya cîhanî mezin bikin. Em ji bîr nekin encam ancak bi têkoşînê tê bidestxistin. Em wisa yeqîn dikin ku dema ev bêkirin wê pêngav jî bigihîje armancê xwe. Duran Kalkan li ser mijara qespkirina şaredariya gel a Colemêrgê jî sekinî bi bîrxist ku gelê Kurd di hilbijartinên xwe jî yê Sûyekê adarê de li Kurdistanê dawî li dagirkeriya biriya qayyum aniye. Niha desthilata AKP MHP bi êrişa li dijî şaredariya Colemêrgê dixwaze bibêje ez heme armanca AKP MHP ew e îradeya gel bişkînin û bi vî awayê hebûna xwe bidomînin. Li dijî vê êrişê berxwedan bi pêş dikeve lazim e hîn berfirehtir jî bibe. Em bawerin wê gel îradeya xwe ji qayyûman re nehêle ya esasî xwe birêxistinkirin û têkoşîna li dijî faşîzmê ye. Endamê Komîteya Rêvebera PKK gotina rêbera Poya mekanîka darbeyê bi bîrxist û wiha dewam kir. Yanî mekanîka darbeyê dixebite. Li Tirkiye her biryareke siyasî di rastiyê de darbeyeke. Her tişta ku faşîzm dike di rastiyê de darbeyeke. Êrişa li ser şaredariya Colemêrgê jî darbeyeke xespa îradeyê ye. Derketin ser kursiyên meclisê û gotin Kurdistan mêtingeriye. Rêbera Po beriya 50 salan ev tişkut. Lewma 26 salan li İmralê dibin sîstema îşkence û qirkirinê de tê ragirtin. Niha tiştên ku rêbera Po gotine li kolanê ji aliyê herkesî ve tê gotin. Belavî hemû Kurdistanê hemû Tirkiyeyê bû. Duran Kalkan di dewama nirxandina xwe de diyar kir ku heta encam tê girtin divê berxwedan dewam bike. Lê divê ev bibe têkoşîneke rêxistinbûnê jî. Divê li dora şaredariyan rêxistinbûna gel derbikeve holê. Divê têkoşîn veguhere perwerde û rêxistinbûnek. Dewlet çi qasî civakê demokratîk nas bike, divê civaka demokratîk jî awqas dewletê nas bike. Faşîzmê di hilbijartina Sûyekê adarê de li Kurdistanê derbê kiran xwe. Kurdistanê rê neda faşîzmê niha wê qet nede.